Dayikên dilovan. Her du hevalê min ê bi rûmet jî gelek tişt anîn ziman. Bi rastî tiştik ji min nema ku ev wer par kim. Lê car din ez bi germayiya vê rojê û bi ronkariya vê rojê we hemiya ji dilik kelandî û bi êş we selav dikim. Min got dilê bi êş ne ji bûna min dilê min dêşê. Ji bo we hê jî dilê min dêşê ku hê jî ne xwedî nasnamekî ne. Loma dilê min dêşê. Farqîn Farqîn me ye Farqîn. Bi rastî hûn dergûşa zanînê ne. Hûn dergûşa Bingeha hêzê Merwaniyan e. Farqîn, hûn her tim li rojê pêşî dinihêrin, ne li ê çûyî û buhirandî. Ez bi tim bi vî mêjî û dilê we bawer im. 16 sal berê li vir min ji we re deng kir. 16 sal berê min ji we re sozik da. Min got ez nikarim we xelas kim. Tu hevalê min jî nikare we xelas ke. Xelasiya we di destê we de ye. Xelasiya we bi meşa we ve ye. Xelasiya we bi biryariya we ve ye. Lê min got ez karim tiştekî bikim. Ez karim yek tiştekî bikim. Ez karim ji we bibim ziman. Ez karim bibim guh. Ez karim bibim çav ji we re. We, we, we bi bawerîkî mezin. We bi serbilindayîkî mezin, we bi dilkî bi hizkirin û coş we me berêyê Anqerê kir. Gava we me şand, Me jî vî biryarê girtibû. Me dizanibû rêkik bi agir li pêşiya me ye. Lê me ji wer vî sozî dabû. Ev îşlik îşlikik ji agir e. Ev meşa a jî meşik ji agir e. Lê rojê ronkayî li pêşiya me xuya ne. Em zanibin, em bên girtin jî, em bên dardakirin jî, Em bên kuştin jî. Em ê her tim bi we re bin. We çawa we çawa bi serfirazî me şand? Îro Rebbî şikur ji te re. Ev enîkî fireh. Bi enîkî serîkî serbilindayî û bi enîkî ronkayî paqij cardin hember we me. 10 sal, 10 sal min pirs kir. Min got gelo me kêmasîkî li hember vî gelî kir an na? 10 sal min ji xwe nepirsî. Min negot çima girtî me, çunkî ev doza we bawer bû. Min zanîbû ku doza we ye doza heq. Çawa hemî gel bi serbilindayî, bi şeref, bi namûs, bi dîrok, bi çandî, bi her nasnameyê xwe dijîn, gelê Kurd jî layiqî vî ye. Hewce ye ku em jî xizmetê ji vî re bikin û me wisa kir. Serok.